işi nasıl olması gerekeceği. Li deriye mizgefta mezina Diyarbekirê li ser tabelaya agahdarkirinê bi 4 zimanan agahî hatibû nivîsîn. Li ser tabelayan zimanên wek Tirkî, İngilîzî, Erebî û Rûsî cih digirtin. Lê zimanê Kurdî di nav wan zimanan de nebû. Ev yek hem di medyaya civakî de hem di raya giştî de rastî bertekên berfireh hatibû, li ser bertekan jî tabela hat sererastkirin. Koordinatörê giştiyê Hez Kurdê Fevzî Bulgan jî amaje kir ku sererastkirina tabelayê gaveke baş e û divê Kurdî li Tirkiyeyê bibe xwedîstatû da ku careke din pirsgirêkên wisa dernekevin holê. Ev jî baş e tabi meşruiyet de bederi gel Diyarbekir'e gelê Kurdin gelekî ziman bederi zimanê sereke ev e. Yani zimanê Kurdî bu zimanê sereke bederi derdora her kuruma da sazumaniya da dikana da tabela be Kurdî be nivîsandinê. Mizgefta mezina Diyarbekirê ya di nava Sûrê de ye ji aliyê geştyaran ve rastî eleqayeke mezin tê û yek ji remzên geştyariya Diyarbekirê ye. Geştyarên ku serdana mizgefta dîrokî dikin jî dibêjin neyîna Kurdî kemasiyeke mezin bû û ew keyfxweşin ku xeletî hatiye sererastkirin. Ez dibên baş bûye, rind bûye. Ziman çima kemasî be. Allah kurmancî zimanê dayîkê mîna şîrê dayîkê helal e yani. Kurdî ve daha baş. Em gelekî xweşin bû zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî gere her derê hebe. Em bajar İstanbulê dijîne lê em orad hinek Tirkî qise dikin, em hez dikin memleketê xwe de süreklî Kurdî qise bikin. Vallahi pir baş. Ez memnûn bûm. Ez jî migozê fotoğrafê bikişînim ez ê bixurabim İzmîrê ya erê xwe qewmê xwe. İllakî ki mesela mezin be ama kînom kurmancî daha pir xweş e. Em daha pê memnûn bû, daha kêfa me hat. İllakî em daha pê bîna me firebû, bîna me ew bû. Li ber deriya mizgefta mezina Diyarbekirê bi zaraveyên Kurdî yên wek kurmancî û zazakî agahî hatine nivîsîn û bo geştyaran derbarê rêzikên nav mizgeftê de hişyarî û agahî tên dayîn. Welatî û saziyên bo xwe dîlê derketina zimanê Kurdî kar dikin. Daxwaz dikin ku li ser hemû avahiyên dîrokî agahiyên bi Kurdî werin nivîsîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.